Myles Caggins, berdevkê berê Hevpeymaniya Navdewletî ji Kalîforniya, Amerîka li gel min e. Birêz Caggins, bi xêr hatî. Îro Tirkiye deverên hevpeymanên we li Rojavayê Kurdistanê, cihên Hesedê û gelek deverên din bombebaran kirin. Dixwazim helwesta te bizanibim li ser wan bombebaranên Tirkiye çi dibêjî? Baştir. Xweşhal im dubare dilbixwîn hevalê min te dibînim. Şeva borî ev bordûmanê çêbûn yên ku Tirkiyê kirîn û ev helmeta niha ya nû dest pê kirî bi rastî cihê nîgeraniyê ye lê ne cihê sersurmanê ye. Tirkî Tirkiya dibêjitin ku Wan hereşeyên terorîstî dîtîne li nav Iraq û Sûriyê û dê berdewam bin li hêrişên xwe bo ser van hereşeyan. Lê cihê daxê ye, cihê dilgiraniyê ye ku dubare em dibînîn ku ev hereşe yan jî ev hêrişên bordûmanên asmaniyên Tirkiyê bûyne sedema giyanjidestdana xelkê sivîl. Hemû supayên seranserî cîhanê divêtin xwe ji bi amancgirtina xelkê sivîl bi dûr bigirin dema ku hêrişan dikene ser cihên serbazî. Tirkiye dibêjît ku ew dê berdewam bin li êrişên xwe û divêt em hîvî bixwazîn ku rêkarên baş bigirine ber da ku xelkê sivîl nekene amanc. Birêz birêz kolonêl meselen daxuyaniyeke Hesedê hinekî bala min kişand. Cara yekemîn ez divîsim. Dibêje hevpeymanên me yanî Amerîka û hêzên hevpeymanan ezman ji balafirên Tirkiyê re vekirin ji bo ku Tirkiye êriş bike. Ev çawa dibe? Ez nizanim ka çi danûstandin çêbûyne di navbera Iraqê û Tirkiye û layenên din lê hindek caran danûstandin dihête kirin di navbera hemû layenên serbaziyên deverê di nav de jî Emrîka her wiha hevpeymana navdewletî ya dijî DAIŞ'ê da ku hîç pêkdadaneka serbazî çênebîtin di navbera wan de. Em me divêtin ku em piştrast bîn ku ser hêzên me yên serbazî rûbirû êk nebin û hêrişên wan nebine sedemê ziyanê bo ser êk û dû. Giring e ku binerîn ka ev hêrişeya li nav Iraqê û li nava Sûriyê ji aliyê Tirkiyê ve bi çi qasî bûyne û vekolînek hatiye kirin ku dibêjîtin bi wî qasî hêriş li nava Iraqê û Herêma Kurdistanê nahêne kirin û li roj ava jî bi wî qasî hêriş nahêne kirin anku vekolîn dibêjîtin li nava Tirkiyê kêmtir hêriş dihêne kirin wekû ji dervey Tirkiyê ber wê çendê divêtin Tirkiye bi helwêstê xwe de biçe. Aha baş e meselen hûn her demê dibêjin yanî Amerîkî û hêzên hevpeymanan ku ew naxwazin ew û Tirkî rû bi rûyê hev bibin. Yanî şerek yan jî pevçûnek navbera wan de çêbibe. Lê Tirkiye her demê êriş dike û Amerîka bêdeng e li hemberî wan êrişên Tirkiyê. Dixwazim sebeba vê bêdengiya Amerîka bizanibim. In my duties Di erkê xwe de û di karê xwe yê niha de li li New York ez di peymangehek li vekolînan de kar dikim. Ez bi navê Hevpeymaniya Nêvdewletî yan jî bi navê hikûmeta Amerîka neaxivim. Biryarên wan li Washington di destê wan de ne bi rastî û di nava Pentagonê de û di nava Wezareta Derve de ev biryar têne dan. Ez jî li wê derê kar nakim lê ewa dikarim bêjim ew e ev e pirseke ciyosiyasî ya aloz e. Tirkiya û Emrîka hevpeymanên NATOyê ne, Tirkiya hev endameke. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê ye. Her wesa Tirkiye û Bexda û Hevlêrê jî danûstandinên xwe yên taybet hene li ser wan corên operasyonên serbazî yên di nav axa serweriya Iraqê de. Ber wê çendê bi rastî ne pêgehê min e ku ez raw boçonên xwe li ser wê yekê ji we re bêjim ka boçî Amerîka li ser van hêrişan naaxive. Birêz Kegens tu li Rojavayê Kurdistanê mayî, tu Hesedê nas dikî, YPGê nas dikî. Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê gelekî ji te hez dikin, te dost dibînin. Bi rastî hêzeke PKK li wê derê heye ku xeterê li ser Tirkiyê çêbike. Tirkiye ji ber ku her demê PKK dike hecet û behane pê êrişî Rojavayê Kurdistanê dike. Uh, well, ez ji wê me hez dikim and I have continued conversations. Ez berdewam bûme li peywendiyê digel hevalên xwe yên Rojava û li Herêma Kurdistanê û li Bakur û Rojava jî. Ez vê pirs û hereşeyên li ser xelkê navçeyê wesa dibînim, bi heman awayê ku hereşe li ser hevkarên min û hevalên min li seranserî cîhanê heye. Ev hereşeyên ji aliyê DAIŞ'ê ve ji yan jî ev hereşeyên ji aliyê hevpeymaneke NATO'yê ve dihêne kirin, bi rastî bûyne sedemê arîşeyên mezin bo wan xelkên ku divên xêzanên xwe bi aştiyane birêve bibin. Bi rastî ez nizanim min belkî pirsa min baş nehatibe bihîstin ji bo te. PKK li Rojavayê Kurdistanê heye ku Tirkiye wan dike hecet û pê êrişî Rojava dike. Ji ber ku tu li wir mayî, te herêmê baş nas dikî. Well, there's a difference between Ciyawaziyek heye di navbera îdeolojî û hizirkirinê de û ew sîstema ku dihête bikarînan bo birêvebirina navçeyan ew sîstemê demokratiya konfederalî ev sîstemê ku dibêjin hemû jin yeksan in. Bi rastî ev ê hîç peywendî bi hîç çalakiyên serbaziyên PKK ve niye di bi dirêja himêjê ku hatibine encamdan û gelek tomarên kêm hene ku û nîşan didin yanî kêmtir ji deh hêrişan hene ku HSD hêriş kiribîte ser Tirkiyê bo şeş salên rabirdî. Yanî gelek kêm nimûne hene ku HSD hêriş kiribît. Lê ber wê çendê jî ez nizanim ku hereşe çi ye. Wekû diyar dibe Tirkiye hêriş dikete ser Rojava ji ber. Ser zindana Hesekê 5000 DAIŞ'î tê de girtîbûn. Planeke Amerîkiyan ji bo wan girtiyên DAIŞ'ê heye ku li cem rêveberiya xweser in? An zîndan û bendînxaneyan dikin çunke ew erkekê zorê giring e. Pêwîst e civakê nêvdewletî pêngavan bihavêje da ku wan hezaran çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê di wan kempan de vegerînin ku xelkê zêdetir ji 50 welatan e. Pêwîst e Amerîka jî hevwelatiyên Amerîkî vezivrîn û dadgahî biketin da ku biçine di nav zîndanan de û pêdivî ye welatên din jî heman awa heman pêngavan bihavêjin da ku erkê HSDê kêmtir bibe û asantir be ji çavdêrîkirina wan xelka di nav wan kempan de. Sûriyê gelek şîrovekarên din jî dibêjin her wiha Rûsyayê jî dibêje Amerîka DAIŞ'ê xwedî dike. Yanî Amerîka dixwaze DAIŞ bimîne ji bo ku hebûna xwe li Rojhilata Navîn garantî bike her wiha li Sûriyê yanî dibêje yan jî dibêjin Amerîkî naxwazin DAIŞ li Sûriyê bidawî bê. Eger Amerîka eger DAIŞ nema UN û Encûmena Asayîşa Navdewletî ji Amerîkiya re dibêjin kerem kin derkevin hûn ji bo DAIŞ'ê li wir in lê DAIŞ nema hûn li Sûriyê çi dikin? Well, Êrişa heftiya borî ya DAIŞ'ê diselmînî ku hêşta DAIŞ hereşe ye. Ev e mezintirîn êrişa DAIŞ'ê bû ku piştî ji navçûna DAIŞ'ê li Baxoz li sala 2019 hatibîte encamdan. Emrîka û hevpeymanên nêvdewletî herdem gotiye ew ê li Iraq û Sûriya bimînin da ku DAIŞ li nav biben. DAIŞ ji nav di nava Iraqê de jî hereşe û gef e. Di du heftiyê di du mehên borî de DAIŞ'ê xelkê sivîl, pêşmerge û endamên hêzên çekdarên Spaya Iraqê jî li Diyala û Çiyayê Hemrîn û navçeyên din encam dayne. Her wiha di nava Sûriyê ji Sûriyê jî de gef e ji ber wê çendê Emrîka û civakê nêvdewletî dê li wan navçeyan mînin heta ku DAIŞ berdewam be ji êrişên xwe ew jî dê berdewam bin. Lê pirseke din heye birêz Kegins, meselen gelek vî awayî tê gotin, sebeb çi ye ku Amerîkî dadgeheke taybet yan jî kampeke taybet, zindanên taybet ji wan çekdarên DAIŞ'ê re ava nakin? Ji ber ku zindana Sînaa bi xwe tu zanî dibistana Sînaa bû. Yanî hêzên rêveberiya xweser nikarin weke tê xwestin wan biparêzin û wê xeterê rakin. Well, the schools that are used for prisons Ev qutabxanên ku wekû zîndan dihêne bikar înan di nav van balexaneyên pişesaziyên kevin de bi rastî ne di baş in bi qasî wê yekê ku bihêne bikar înan wekû zîndan lê Amerîka bi rastî hîç ewletî ewlewiyetek niye ku li seranserî cîhanê zîndanan ava bike da ku bo bendkirina têroristên DAIŞ'ê bihêtine bikar înan. Bir wê çendê ez bêjim ev e arîşeyeke cîhanî ya nêvdewletî ye û Emrîka weke serkirdeyeke cîhanî û weke yek ji hevpeymanên bihêzên HSD pêdivî çareserên mezintir bibîne da ku zîndanên nû bihêne avakirin, herwesa da ku ev DAIŞ'e bihêne dadgehîkirin û bihêne sizadan. Yan jî eger biselmînin ku bêguneh in da bihêne zivirandin bo nav komelgehên wan û civakê wan. Tiştekî din hez dikim bizanibim, ti projeyeke Amerîkî ya siyasî ne eskerî Ji bo Kurdên Sûriyê ji bo Rojavayê Kurdistanê heye yan na? The United States continues to fund projects in Syria. Amerîka berdewam e ji dabînkirina yarmetiya darayî bo çend projeyên Sûriyê û navçeyên jêr desthilatê Hesedê piştî ku Amerîka piştî ku Rûsya an jî Sûriyê li sala 2011 dest bi hêrişkirina ser hevlatiyên xwe kirî. Amerîka çendîn milyon dolar bo Îdlib, Efrîn û heta Dêrezor û Heseke dabîn wek kiriye ku rêxiraw û saziyên nêvdewletî bigehine wê navçeyê û bi selametî kar bikin. Kolonel Miles te bîriya Rojava Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê kiriye, bîriya Kurdan kiriye. Dixwazî bi serdanekê werî Rojava? Belê hevalê min ez bîriya wan dikem û min plan hene ku seredana Herêma Kurdistanê bikem. Niha Rojava bo min gelek metirsîdar e çunke ez di nava ser hêzên serbazî de me û reng e hindek xelk hebin bivêt hêriş bikene ser hevalên min eger digel min de bibînin. Belam yan jî ez ê serdana Hevlêrê bikem û renge Newrozê seredana Akrê bikem û ez ê hemû bîneran agedar bikem eger demê tê me Kurdistanê ez ê wan jî haydar bikim. Bi xêr werî, ser çavan werî Kurd mîvanperwer in û tu zanî te hevaltiya dostaniya Kurdan kiriye Kurd ji te hez dikin bi rastî dema ku tu li ser wezîfeya xwe bûyî te xizmeteke baş Kurdan re kir. Vê carê hatî li vê derê li stûdyo dibî mîvanê min Kolonel Miles Kegens û mecal hebû em ê bi hev re biçin Akrê Newrozê pîroz bikin. Berdevkê berê Hevpeymaniya Navdewletî ji Kalîforniya Amerîka. Zor zor spas.